Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya nîvendê dem baş guhdarên hêja ez Roza Metîna bi bernameyeke nû li pêşberî we me di vê bernamê de jî ez dixwazim hinekî dinê jî balê bikişînim ser helbestê ji ber ku bi rastî jî em di jiyana xwe de çi qasî behsa helbestê jî bikin ew ê kêm bibînin ji ber ku helbest hem di jiyana me de hem jî di wêjeya Kurdî de xwedîciyekî taybet û bi rastî jî jêneger e. Yani mirovan em bêjin gelek hestên xwe di destpêkê de bi helbestê anîne ziman û bi helbestê em bêjin xwestine wê em bêjin evîna xwe, êşa xwe bû yerên ku hatî ser ziman rave bikin derxin pêş. Loma jî helbest bi rastî jî gelekî girîng yani tê gotin mesela di destpêkê de 15 jinan jî em bêjin wexta helbest vedîhîn nû ew bûyî derketî yani jinan jî dûr de pêşengiya vê yekêgirî elbet yani di qada helbestê de ew rol û risteya jinê em her timtînin ziman ew rol û risteyeke bi rastî jî gelekî girîng e. Loma min xwest di vê bernama xwe de jî ez bi taybet bi du nivîsta ez balê bikişînim ser helbestê hem bi nivîsa rênasçiyan helbestkar rênasçiyan helbestşîr û nivîsa Feratê Dengîz jî awaz û aqîna dil e helbest min xwest ez were parve bikim ji bo ku em aliyê helbestê em yê dinê jî em bikaribin bi van nivîsana bînin ziman hinek hûrguliyên helbestê em bikaribin van nivîsana jî were bide parvekirin di rojnameya xwebûnê de hatiye parvekirin. Helbest şîr peyva helbestê di salên 1990 de di nav rewşenbîrî û civaka Kurdan de pêş ket. Ev peyv ew qasî pêş ket ku gelek dê û bavan navên keçikên xwe kirin helbest. Bi rastî jî navê helbestê navekî estetîk, navekî biekl û biteql e. Lêbelê nivîskar û rewşenbîrên bi xwe nebawer ên kêslan, dilbijok û sist di demên dawî de ji dêvla peyva helbestê peyva şîr bikartînin. Mommsen di pirtûka dîroka Romayê de dibêje Romayîyan ji helbestê fam nedikir. Ew tiştekî hêja nedihesibandin ku pê mijûl bibûna. Helbest dikirin karê jin û zarokan. Ew qasî qîmet nedidan helbestê ku di zimanê wan de peyveke bihate wateya helbestê jî tunebû. Di Kurdî de ev peyv heye. Ev peyv helbest e. Lê nivîskarên bêkêr vê peyvê davêjin û xwe bi şîîr re biyanî dikin yani bi şîîr a biyanî dikin zilam dikin şair. Dilbijandina serdestan ya sitar. Rewşenbîriya bindestan divê li ser binyat û bingeha xwe ava bibe, ne li ser a serdestan. Dîwarê serdestan ên ku bindest xwe dispêrînê dîwarekî xerabe ye. Rewşenbîriya Kurdan wek bezê ku bixwaze gur di hawarê wî de were hêviyê ji serdestan dike, çi aqil. Ev derûnî di peyva şîrê de xwe dide der. Ev peyv delîlê derûniyeke qels e. Di vir de mesele ne peyva helbestê
ya ji peyva şiiriye. Mesela psikolojiya bindestiye ye. Heke peyva helbestê ya serdestan bûya û ya şiirê jî a bindestan bûya, wê îca rewşenbîrên bindest xwe çeng bikira ser peyva helbestê. Ji vê derûniyê tu nebûn çê dibe nehebûn. Bi vê derûniyê helbestên baş nayên nivîsandin, kesayeta xerabe çê dibe. Şîir peyveke erebî ye. Di Farsî û Tirkî de jî tê bikaranîn. Di Qur'anê de bi navê şûera helbestkar an sûreyek jî heye. Armanca vê sûreyê ew e ku bipeyitîne Hezretî Muhammed pêxember e ne helbestkar e. Di demê de bêbextî li Muhammed kirine ku ew ne pêxember e, ew helbestkarek e. Li ser vê gengeşiyê ev sûre taketiye ji hêla Xwedê ve. Helbest tiştekî nazenîn e, zimanê Xwedê ye. Peyva şîirê peyvek olî ye, peyveke ji Qur'anê ye. Ev yek dike ku mirov xwe bispêre vê peyvê, ji ber ku ev peyveke bingehsaz e, peyveke desthilatdar e. Peyva şîirê di civaka Kurdan de jî tê gotin, dikare bê gotin. Peyveke biyanî dikare di zimanê milletekî din de jî cih bigire. Û mirov dikare bê peyve. Ev normal e, tişt pênayê. Ne rast e ku mirov peyveke di zimanê wî de bicî bûyî ji bo ku ew peyv biyaniyê ji zimanê xwe derxe. Dibe ku şîîr di Kurdî de jî hebe û pê were axaftin jî, ev ne pirsgirêk e. Lê heke peyva şîîrê ji peyvbûnê derketibe û bûbe derûniyek, bûbe sermezinatiyek, bûbe kompleksek, bûbe xwe piçûk dîtinek, bûbe ji xwe biyanîbûnek, ev êdî nenormal e, tiştekî pir xerab e, nexweşiya serdestiyê ye. Resenî her tim xweştir e, ontolojîktir e, lê heke mirov li ser navê reseniyê nijadperestiyê bike, ne rast e. Alav û amûrên Kurdan giş nepîroz in helbet. Peyva helbestê jî nepîroz e. Milletên din jî tiştên wan ên xweş û hêja hene. Lêbelê heger tiştekî mirov hebe, ango helbesta Kurdan hebe û mirov wî tiştî bi tiştên serdestan ango bi şeîra serbestan biguherîne û a xwe kirêt bihesibîne, vêyan nabe rewşenbîrî, dibe kesayeta genî, dibe cahiltî, dibe giyayê tehl ê hewşê. Dilbijoktî dawiya wê digihêje hêsîrtiyê, nagihêje azadiyê. Rewşenbîriya Kurdan bi dilbijoktiyê nikare tu huner û wêjeyê ava bike. Wê gavê beşeke rewşenbîriya Kurdan peyva xwe ya helbestê avêtiye û bi şeîra Ereb, Faris û Tirkan girtiye. Ango bi peyva serdestên xwe girtiye. Pêgirtiyê ku bibe zane, bibe qedirbilind, bibe gibgibe. Nivîskarên Kurd gevê xwe bi serdestan difirînin. Vêya bi wan xweş tê. Bi vê awayî xwe elît û arîstokrat û girîng dihesibînin, lê ev têkçûn e, biçûkbûn e. Mirovê ku siwarê hespê xelkê be ango siwarê şîîrê be, wê her tim peya be. Nivîskarên bindest dixwazin bi alav û amûrên serdestan hebûna xwe şêrîn bikin. Lê nizanin ew alav û amûr hebûna wan jehrî dikin. Her peyv bîr û bi bîrxistineke wê heye. Peyva helbestê azadî ye, wekhevî ye, nûjenî ye, hevaltî ye, fedakarî ye, şoreş e, demokrasî ye, evîn e, xwezaparêzî ye,
millet perweriye. Lê peyva şîrê qesra padişahan e. Nedîme, baqiye, şelafiye, qalibe, hengameye, gawiktiye, xulamtiye, egoîzme, dengbûne, bindestiye, desthilatdariye, monarşiye. Ji Kurdan re helbestkar pêwîst in ne şaîr. Ger şaîr bin ji xwe waye. Di nav serdestên Kurdan, Tirk, Faris û Ereban de jî şaîr pir in. Belê guhdarên hêja min nivîseke rênaz jiyan a li ser helbest şeîrê were parvekir divir de balkişandî ser hinek xalên girîng jî bi rastî jî yanî dedî ew derûniya bi taybet dedî bindestiyê. Gelek carî vê yekê em daxaftina zimanê Kurdî de jî dibînin. Mesela gelek kes dema ku li derve tu lê nêr li ser axa xwe li ser axa Kurdistanê lêbelê fedî dikin em bêjin bi kurmancî bipeyivin, bi Kurdî bipeyivin. Yani bi kurmancî zazakî em bêjin. Ez qene bi ji bo Bakurê Kurdistanê dibêjim ji ber ku em dibin şahid, ji ber ku her derfetên aborî û civakî û hunerî û li gor em bêjin zimanê Tirkiye hatiye avakirin ji aliyê dewletê ve. Lêbelê rastiyek heye, yani ew jî rastiya dewlemendiya zimanê Kurdî ku divê em bizanibin ku zimanê me çiqas dewlemend e. Bülent Arınç gotinek wî hebû hiç ji bîra min naçe di bernameyekî televizyonê de digo gelo zimanê Kurdî zimanê şaristaniyê bive zimanê perwerdeyê. Yani vana mesela rayedarên dewletê radibin va gotinê xwe dixwazin zimanê Kurdî biçûk bixwe û li ber çavê Kurdan reş bike. Lêbelê divê em dewlemendiya zimanê xwe zanin ben bêtir bi ser zimanê xwe biçû zimanê xwe biaxive. Ew ê zaten bersivek herî mezin ya li dijî em bêjin van gotinê nijadperest bî. Yani ew ê di eslê xwe de wekî em bêjin dîrekê bi û ew dîra ew ê di dilê wan de cud bive. Yani bi vê helwesta me ya em bêjin axaftin û xwedî derketandina zimanê Kurdî. Mesela ser vê yekê ez dixwazim vêya parve bikim li gor mesela jêderkekî em bêjin li gorî daneyên wekî ferhenga wekî onarî ya beşa ferhengê ya Wikipedya İngilîzî zimanê Kurdî bi 918,123 peyvan di nav 168 zimanan de di rêza heştemîn de a cîhanê de cih digire. Yani kesê ku bi Kurdî diaxive dikare peyvan ji li malpera ku em bêjin xizmeta belaştî de zêde bike. Lêbelê peyvên ku li malperê têne zêdekirin piştî ku ji hêla hev çavdêran ve têne vekolandin li ser û pela fermiya malperê têne parvekirin. Yani piştî zimanê İngilîzî, Fransî, Malagasî, Çînî, Rûsî, Yunanî û Almanî zimanê Kurdî di rêza heştemîn de cih digire û her roj peyvên nû lê tên zêdekirin. Di wîkî ferhengê de 67,624 peyvên erebî û 104,581 peyvên farisî û 359,195 peyvên tirkî hene. Bi lêzêdekirina tenê peyvên ji zaravayên kurmancî û soraniyên Kurdî di rêza heştemîn de cih digirin. Lêbelê peyvên zaravayên goranî, kirmanckî û lorî yên Kurdî cih nagirin. Li gorî rûpela Wikipedya İngilîzî Kurdî tev û hemî zaramayên xwe bi milyonek û hezar peyv û biwêjan piştî zimanê Fînî û Koreyî di rêza sêyem a cîhanê de. Yani ji ber wî havî yani divê bi rastî jî Kurd vê rastiyê zanibin. Îro em bêjin kesên ku dibêjin ma zimanê Kurdî zimanê şaristaniyê ye ew kes bira vegere û li paşiya xwe binêrin. Yani ew kes hatiye li ser axa Mezopotamyayê bi zorê bicîbûn û li ser hemû dewlemendiyên gelê Kurd û gelên wekî dinê jî rûniştine û niha jî nanê wê dixwin û bi ser de jî heqaretê li zimanê me dikin. Loma jî li gor min divê Kurd
فرقیه وی تشتی ده بله دجی کسین که ام بیجن نجات پرستیه لدجی زمان کردی ده که لهمبری وان لبرخوا بدن یعنی جبر زمان وان کسان یعنی کسین رایدارین دولت سیستما کنها و دولت برای ود به جبر زمان وان یورو لگلک ام بیجن باجارین ترکیه ایریشه که نجات پرست لدجی زمان کردی و کردات هری داویل بالغ کسری و نف شهر جبر کو ام بیجن لور جوانین کرد موسیقا کردی گهدار کرن ام بیجن دیسا ایریش لدجوان پیکات دیسا کردین که ام بیجن اونیفورما یا مسپور خواکر دیسا ایریش و لوان اللي هم بری وان پیکات لو ماشی لدجی و ایریشه یا مهم خودی در کتاندنا لزمان هنر چاند و ایجیا کردیه ولی گهدارین هجا دیسا مگو امیرو هنه گیدنه جل سر هلبست کور بونجبر کو هلبست دجیانا مروفانده خودیه جهکی تایبت و گرینگه و باندور براستی جیب هر آوایی لسر مجیه مروفاده که لسر درونی مروفاده که لسر تفگرا مروفاده که لسر بنهشیا مروفاده که لسر جیانا مروفاده که لو ماشی مخواستم لسر هلبسته بسکنن نهاجی نویسا فرات دنگیزی دیسا روشنامه خوابونه ده هاتی پار وکرن آواز و آخینا دله آواز و آخینا دله هلبست مخواست از فیا بورا پار وکم هلبسوانین و لبر درین گرتیگه هان ایمه دوی لولین تفنگان دناف چار دیواران دبه تیلین مرسایی دور پیچگری دبنه بمبین گاز و کیمیویان ویجه جیانا بنکتیانه پیکوتی آفراندنا ویه زوردشتی دجوار به وجدان و به ایمانه ev wêjeyê de afirîne wêjeya bextewar tune ye ya berxwedêr heye an jî wêjeya bextewariyê nîne ya bilêvkirin û serhildana derd û gulan heye îca helbest avherikîna serbestî coş mîna ferêd bi heybet û bi qêrîn û wêjeyê ye ya hest raman û kizîna dil e belkî jî pênaseya helbestê tune yan jî qelse firtone û xezeba qêrînê ye ber bi asîman û belavbûna gerdûnê ev qêrîn di serî de ya evîn û azadiyê paşê ya bindestî û derd û gulan e de esas de ev tev têkildarî hevin sînoran dewrî hev dikin îca li ser vê xaka birîndar li erdnîgariya dêrîn Kurdistana şêrîn ku bi rastî jî navê wê pir şêrîn e ma derd û gul diqedin feryad û fîgan radiwestin ji ber temenî mirov xwedîkaniya derdanin yek ji wan jî Emîne Erkan a ciwan e di 12 saliya xwe bi darê zorê dibe mêvanê çar dîwarên sar û derdê xwe radixîne ristên helbestan îca ev neraxistina derdan tenê qîrîna hestan û awaza bindestiyê ya neheqiyê ye di temenê ciwan de hê ku jiyanê nû nas dike hê lîstokên zarokanî ji bîra nekirine belkî jî ber bi nasîna jiyanê ve diçe ma hilgirtina vî barî hesan e deh bila ew bibêje ji we re ya ku min xwe lê girt baqek şînahî ye miqabilê hemû kirêtiyê rik e di çirava rikê de kîjan got bêjan dikî kengê me ji hev xatir xwest bar li min giran bû herî zêde min hezkirin bar kir li cîhana xwe dewra şîretan xelas hogir bask li ber firînê ye firîn wê xwe li ber textên bihukm bide hogir wexta birînpêçanê hat li pêşiya malê darên fêkiyan em biçînin bila zar teqez birçî nemînin hogir teqez
Vaye giraniya bar makî dikarê hezkirinê hilgire û nehêle zar û zêç birçî bimînin. Debira hesab li cem we be, ev çi derde ku nûciwanê dixe bin vî barê giran ê jiyanê, ku qala janên xwe dike, mirov dibêje gelo ev çend salî ye, çi dijwariya jiyanê dîtiye, ji xwe ev e. Derdê bindestiyê û birîna xedar a jiyana li Kurdistanê. Bila janên xwe bistirê û em bi dilgovanî lê guhdar bin, bila kilama xwe bibêje. Dibe hecm wek zarokekî netebtokî hogir, heger birûçikînim janên xwe yên sêwî, ez ê har û dîn bibim, ez ê bi çolê bikevim, qijik wê henekên xwe bi min bikin. Janên min bûne berxwedêr, hogir berxwedêr. Ev çi dem û dewran e ku hema bibêje zarokan jî dike şervan, berxwedêr, wêjezan, dîlgirtî û pênûsan direqisînin li ser lênûsan. Dikevin govenda wêjeyê, maciwanî û jan, hilbet, dermankirin û jenîna janan hez û hêzê diafirîne ku jan veguherî hêzê, azadî rûdide. Evîn dikemile û ev jî karê jinan e. Lewra ev afînerê jiyanê ne. Tewk û ciwan bin. Ma ne, hê nasiya jiyanê ye, ne janbarê navser e û kalan e. Ev çi war e? Ma em li dewra jiyaneke derasayîne. Gelo jiyana me çîrîçîrok, ango dar bi mesele. Em qala hûtên çarserî û gurêmanco dikin. Herê tê famkirin ku wisa ye û mirovên têgihîştî yên hemdem vê fam nakin. Ev çi dem û dewran e? Ma înkar, heqnenasî, zilm li vê jiyanê difesile. Deka ev hatiye serê kê bawerî çawa ket qurucika dil. Herê lo ev çi dewran e? Me jî mij û moran e. Ez aşiqê heqîqetê me, laşê min parçe parçe, berî mirinê hatim tazîkirin, xuşkên min ez ji we re zanistê dihêlim. Geça munzirê me wenda, dengê min di zinarên digirîn de diherike. Ava ku hûn jê ve dixwin giriyê mirinê ye, ji bîr meke, ev ax dê we xwedî bike. Va heqîqet wisa tazî û yên ku vê şermiyê dikin, hewara benî ademê bawirmend, qaş û avakarê heqîqetê, êdî bawerî di şermê de, mirovahî zûreker. Em ê vê avê bi deyndar vexwin, heta avakirina jiyana bêjan a birûmet. Bila ev jî soza me ji ciwanan re be. Binêrin çi kizîna dilê canciwanê ye. Herê awaza xwîna dil e, helbest ku dil vê hîs neke, mirî ye. Xwezî bûbûma teyrok û di dilê te biketama, bûbûma dilopek baran li ser eniya te. Hêdî hêdî bihatama xwarê, henase li min çikiya, di hucreya bêgulek de. Min rêgeha xwe kir bişkok û li ser dulê xwe dirûd, hê azadî te were. Bila ev kesera ser dil rabe, xak têr bû ji xwêdan û xwîna ciwanan. Êdî dema şewqa rojê ye, ya vîwarî ye, ziman herikbar, tekkûz û awaza diltengiyekê ye. Hişmendiya helbestvanê mizgîna zîldayîna hunerek bêhempa ye. Dibêjim pêşeroj ew ê bibe şahidê gelek berhemên ciwana me. Ev destpêk e. Lewra terha hestan, peyama vebûna pêşiya avekê coş a li ber derbendan e. Ev dil dê gelek bilbilan bişîne dara gulê wek peyamer. Bila peyva dawî ango qîrîna dilê şîrîn ya canciwanê be.
Ewra xwedan hev pejnên min ên qeşagirtî sing li baranên parzûngbûyî vekir, Xwedê ne îrobe jî sibê ez ê bibim dizê awirên te yên Ğeîdî. Ê mahêvî diqede? Mahêvî her dem heye, afirandin e û hêvî jiyanek ku azadiyê dermale bike. Helê guhdarên hêja di vê bernameyê de jî me bavkişan ser du nivîsên li ser helbestê, helbest ji ber ku aliyekî girîng yê jiyana mirovan digire û gelek carî jî dilê mirovan miz dide lomam çi qasî ji qala helbestê bikin kêm e. Belê guhdarên hêja zîrojî hatim dawiya bernameya xwe em hêvî dikin ku wesûdek ji vê bernameyê girtibe heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.